Ji Kobanê Elî Îbrahîm Serokê Xwecehiya ENKS'ê li gel min e. Dem baş mamoste. Dem baş serçavan. Mamoste di civînê we de çi çêbûn we çi guftûgo kir? Belê ew duhonî civatekê ya Xwecehiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Kobanê hebû. Em li ser rawestiyan li ser hilbijartinên Encûmena Niştimanî ya Kurdî ya giştî ku çawa em ê endamên yê ku herin yê serbixwe yê kongirên Encûmena Niştimanî ya Kurdî wê bêne hilbijartin ji kesên serbixwe yê em bêjin ji hemî aliyên ê ku em bixwazin beşdarî ew kongira bibin. Me hewl da ku hemî pêkhateyên ê ê civakê ê li Kobanê ku beşdar bibin di vê kongirê de. Her wiha me hewlekî cidî da ku em dikarin ciwanên Kurd û jinên Kurd jî beşdar bibin di vê kongirê de bi rengekî fermî. Civata me her wiha bi şek bi rengekî dîn hatibû ku di partiyê dîn ku vegeriyan li Encûmena Niştimanî ya Kurdî piştî dûrxwestina wan li Encûmenê Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî û Partiya El Wehdê bi wekû dibêjin bi dilekî geş her Encûmena Niştimanî ya Xwecahî ya Kobanê pêşwaziya we her du partiyan jî kir û endamatiya wan di Encûmena Xwecahî ya Kobanê de wekû dibêjin pîroz kir. Belê. Mamoste we tu biryar standin yan jî we tu rêje destnîşan kir ji beşdarbûna van her sên aliyan yên ciwan û jinê û kesên serbixwe? Belê, wekû ku di encûmena ya ya giştî de jî hatiye, wê rêjaya jinê ya Kobanê di beşdar bibe di Kongira Niştimanî de, du jinên ji Kobanê wê ji ji 15 kesên ku li Kobanê beşdar dibin, wê du kes wekû kotaya jinê ji Kobanê beşdar bibin di kongire de, wê wê çar ciwanên Kurd yên Kobanî jî wê ew jî beşdar bibin di Kongira Encûmena Niştimanî ya Kurdî de wê beşdar bibin. Her wiha jî wê jinek ji ji bajarê Girê Spî ji Til Ebyed wê beşdar bibe. Dibe sê jin bi giştî ji Kobanê ku beşdar bibin di Kongira Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Belê. Çawaniya hilbijartina van kesan wê çawa bên destnîşan kirin? Wekû jinê wê jin xwe hilbijêrê, wekû jinên ê ku bêne hilbijartin, wekî kotaya jinê wê jinên ê çalak çalakvan di warê em bêjin di warê siyasî de û em bêjin di warê fealiyatên ê mujtema el medenî de û di warê her yanî çalakvan çalakvanên warê sivîl de jî wê beşdar bibin û ku jinên xwe hilbijêrin û her wiha jî wê ciwanên ê ku di beşdar bûne di şoreşa Kurdî, şoreşa Sûrî de û her wiha ciwanên ê ku beşdar in di şen el am de wê ew jî beşdar bibin ku ciwanên xwe hilbijêrin va çar ciwanan ji bo kongreyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Her wiha kesên serbixwe wê neh bibînin ji Kobanê de ew nehan jî em ê hewl bidin ku ew nehana ji hemî aliyên pêkhateyên Kobanî ku em beşdar bikin ji halên olî, ji halên nîqabî, ji halên ê Em bêjin wekû serbixwe em ê beşdar bikin di kongra de. Belê. Hûn ê destnîşan bikin wek xocehiya ENKS'ê? Wekû xocehiya ENKS'ê ew nehên ku mayî me hewl da ku em di wan di bazinekî yek bazin de wekû dibêjin daîra el meftûha de wê hemî alî di hundir di wê bazinî de beşdar bibin wê neh kes ji wî a ji wa ji wî bazinî bêne hilbijartin. Lê hema kota jinê ya Ciwanên Kurd wê çar ciwan wê ciwan li hev de bicivin çar ciwanên xwe derxînin wê jin jî li hev de bicivin di jinên xwe derxînin. Lê hema êdîn ew nehên mayî wê di hundir yek bazinî de wê ew nehana bêne hilbijartin. Belê. Belê mamoste babeteke dî jî girêdaye bi Kobanê ew jî şewitandina erdan û zeviyan li derdora Kobanê. Win li ser vê babetê nesekinîn yan jî hûn wek xwecehiya ENKS'ê helwesta we çi ye ji vê yekê? Wellahî em yanî beşek ji civata me em li ser vê meseleyê, li ser vê bûyerê jî em sekinîn. Lê heta niha em wekû Encûmena Niştimanî ya Kurdî hûn dizanin û hemî guhdarê we jî dizanin ku no em hemî endamên Encûmena Niştimanî ya Xwecayî ya Kobanê ku em li dervayî bajarê Kobanê ne tiştên cînayî melmûs li ber destê me nîne ku em bêjin kîjan alî ye yê ku dest bi şewata va Zewiyên Kobanê kiriye û kuştukalên Kobanê kiriye. Em nikarin yanî bi şeklekî cînayî bêjin ew aliya dest bi şewata bi şewata vî vî tiştî kirî. Lê em dibêjin ew kesên ku di yanî di fermana mirovan de li Kobanê mirovan dişewitînin ne dûr e ji wan e ku ewna keştukalên Kobanê û dar û zeviyên Kobanê jî bişewitînin. Ne dûr e ji wî ji ew aliyên ê ku mirovan dişewitînin ê ku. Baweriyên mirovan dişewitînin, yanî ne dûr e ku ji darekê jî bişewitînin zeviyên miletî. Belê. Ev kar tê kirin dibe ji bo mayînan têk bibin yê ku hatine çandin li ser erde. Êwe hûn wek xwecehiya ENKSê we peywendî bi tu alî nekiriye mamoste Dawin te tekezî li ser bikin zanyariyên zêdetir dest xistin. Yanî min Kobanî nêzîkî 2000 kîlometre murabbe ye. Yanî min bawer nakim yanî di hemî mayîn di herdê Kobanî de hene yanî ew kesên ew tiştên ku niha tijî têne şewitandin ew darên ê ku emrê wê 20 sal in hene darê zeytûnê yanî ê ku têne şewitandin yan emrê wê yanî bi 20 salan bi deh salan hene yanî ez dibêjim ew mebest jî ne mayîn in ew mebest jî ku kulturê vî miletî yanî hebûna vî miletî wek ku dibêjin yanî hedarata vî miletî wan dakin yanî jê ne mayîn e mebest jê ne mayîn e mebest jê ku her tiştê vî miletî wan dakin yanî ez dûr naxînim DAIŞ kete hundir bajarê Kobanî goristanên wî miletî wêran kirin yanî Careke din jî Kobanî wêran dibe bi keştûkalên xwe, bi darên xwe, bi zeviyên xwe wêran dibe. Ev jî wêranekê dîn e yanî. Min dûr naxînim yanî ne girêdayî mayîna de. Qet ez wî rengî nayme ziman. Belê. Belê Mamoste Elî Îbrahîm Serokê Xwecehiya ENKS'ê li Kobanê gelek spas tu bi me re beşdar bûyî.